Dema xweş be bînerên hêjayî ro heştê tîrmeh 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke yên ku li seranserê cihanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li parêzgeha Badkîs ya Efxanistanê şerê di navbera Talîban û hêzên hikûmeta welat de dijwar bûye. Her çiqasî Talîban dibêje parêzgeh di kontrola wan de ye, lê dîmen û agahiyên ji hikûmeta Efxanistanê ku ji aliya wan ve tê bilavkirin vê yekê vala derdixe. Hikûmeta Efxanistanê ragihand ku di encama operasyonên hêzên wan yên li parêzgehê de 69 çekdarên Talîbanê hatine kuştin. Dewleta Tirkiya ku di dagirkirina xwe ya li Efxanistanê de israr dike, ji bo şandina çeteyên xwe ji Efxanistanê re êdî wan perwerde dike. Di demekê ku hêzên biyanî yên ji welat bi lez vedikişin de, Talîban bi hemû hêza xwe êrîş dike. Talîban ku li bakurê welat rojane pêşdeçûna xwe didomîne, navçe û gundên nû kontrol dike. Niha jî Talîbanê çav berdaye parêzgeha Badgîsê, lê ya diyar hikûmeta Efxanistan bi hêsanî parêzgehê radestî Talîbanê nake. Wezareta Parastinê ya Efxanistanê bi daxuyaniyekê ragihand, hêzên wan li dijî Talîbanê li parêzgeha Badgîs operasyoneke pêk anîn. Di encama operasyonê de hêzên wan çekdarên Talîbanê ji gelek deverên li navenda parêzgehê derxistin. Wezaretê îdia kir di encama şerê rûdayî de 69 çekdarên Talîbanê hatine kuştin. Li ser parêzgeha Badgîs jî dûmana reş bilind dibe. Talîban jî îdia dike ku ji 407 navçeyên li welat 205 ji wan di destê wan de ne. Li gorî Wezareta Karê Derve ya Efxanistanê di nava du hefteyên dawiyê de 400 navçe ji bin kontrola Talîbanê derxistine. Wezareta Parastinê ya Efxanistanê bi bîr xist ku 239 kes ji tevgera Talîbanê hatine kuştin û 157 kesên din jî birîndar bûne. Rêxistina Mafên Mirovan a Efrînê Sûriyê ragihand, Saziya Îstixbarata Tirkiyê nêzî 2600 çeteyên ji gelek koman amade kirine da ku balafirgeha Kabûl a Efxanistanê biparêzin. Hate gotin, îstixbarata Tirkiyê ji bo her çeteyekî ku wê piştdarî şerê li Efxanistanê bibin mehane 3000 dolar veqetandiye. Belê her tevî şer û aloziya li welat şandeyeke Talîban û hikûmeta Efxanistanê li paytexta Îran Tehranê di nava hewldanên çareseriyê de ne, aliyên li ser mijara şer nabe çareserî li hev kirin. Şandeya Talîban û ya Efxanistanê têkildarî danûstandinên li Tehranê yên navbera aliyan daxuyaniyeke hevbeş weşandin. Aliyan li hev kirin ku şer ne çareserî ye ji bo bidawîkirina pirsgirêka li welat e û ji bo gihiştina çareseriyeke siyasî divê hewl werin bên dayîn. Daxuyaniya hevbeş piştî civîna du rojan ya li Îranê hate dayîn û wiha hate gotin, Danûstandinên li Tehranê ji bo xurtkirina çareseriya siyasî ya pirsgirêka li Efxanistanê weke fersendeke ku tê dîtine. Aliyan ji bo malovaniya Îranê û hewldanên wê yên li ser mijarê spasiya Tehranê kir. Hate gotin, civîn di çarçoveyeke aram de pêk hatiye û hemû mijarên heyî jê bi berfirehî hatine nirxandin. Belê hêviyên mezin daxwaza welatên rojavayî û rastiya heyî polîtîkayên destwerdanê yên welatên rojavayî ku li Efxanistan, Iraq û her wiha li Lîbyayê pêk aniye binkeftina wan bi awayeke eşkere dide diyarkirin. Dema ku ne tenê li Efxanistan, dema ku mirov li Lîbya û Iraqê jî temaşe dike, qala serkeftineke welatên rojavayî ya li van welatan kirin pir zehmet e. Gelo sedema vê yekê bi awayeke sereke çi ye jî? Em ê hewl didin bi awayeke berfirehî bi bînerên xwe re parve bikin. Ji ber ku binkeftina di sedsala 21emîn de ya 20 salên dawî ya li Rojhilata Navîn rastiya heyî careke din bi awayeke eşkere ra dixe ber çavan. Belê ev binkeftina ku ji aliyê welatên rojavayî ve li herêmên Rojhilata Navîn pêk hatiye, herî zêde jî li Lîbya, li Efxanistan û li Iraqê xwe daye der ji ber ku sedemên sereke yên hatina welatên rojavayî ji bo van herêman ji bo armancekê bû lê rastiya ku heyî hîna jî ji vê yekê gelek dûr e. Belê em ji Efxanistanê dest pê bikin, li Efxanistanê jî bi sernavê ku reva ji Efxanistanê di sala 2001 de dema ku hêzên NATO û Dewletên Yekbûyên Amerîka berê xwe dan Efxanistanê li wê demê de ragihandin ku ew ê ji bo aramî û her wiha ji bo têkoşîna li dijî terorê biçin herêmê û bi awayeke lez û bez destwerdan di karûbarên li Efxanistanê de kirin. Lê li Efxanistanê tişta ku niha heye ew e bi awayeke lez û bez vê carê Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO'yê hêzên xwe ji welat vedikêşîne. Gotina ku serokê wê dermê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê George W. Bush ku gotibû ew ew ê têkoşîna li dijî terorê de bi ser bikevin û welat aram bikin di roja îro de jî dide diyarkirin ne El Qaîde hat tunekirin ne jî Talîban ji nav hate birin û careke din welat di nava pencên Talîbanê de dimîne û roj bi roj tevgera Talîban û çekdarên wê herêmên nû navçeyên nû yên li Efxanistanê jî dixe bin kontrola xwe. Ango bi gotineke din welatê Efxanistanê rojane di ji aliyê du hêzan ve tê kontrolkirin, di saetên seharê de ango di nava rojê de ji aliyê Hikûmeta Efxanistan û di saetên şevê de jî vê carê desthilatdariya Talîbanê xwe dide der. Ev yek herî dawiyê me li Iraqê bi hatina çeteyên DAIŞ'ê re dabû hatibû xuyakirin. Çawa ku li saetên sibehê de ango di nava rojê de hikûmeta Iraqê welat bi rê ve dibir û bi şev jî metirsiya çeteyên DAIŞ'ê û DAIŞ jî welat dibir bi rê ve dibir bi awayeke hîn zelaltir xwe dixist ber çavan. Lê ya diyar ew e niha reveke herî bilez ya hêzên biyanî ango Dewletên Yekbûyên Amerîka û welatên endamên NATO'yê li Efxanistanê xwe daye der. Welatê duyemîn yên ku em di 20 salên destpêka sedsala 21emîn de ku weke binkeftina welatên rojavayî dikarîn lê temaşe bikin ew jî Lîbya ye. Çavsoriya welatên endamên NATO'yê ya di Lîbyayê de ku bû sedema hilweşandina Desthilatdariya 42 salan ya Muamer Qezafî hişt ku heta roja îro jî aloziya li nava Lîbyayê çareser nebe. Her çiqasî NATO tenê bi armanca ku wê Qedafî ji desthilatdariyê bêne gihişt dibe armanca xwe jî, lê ji ber ku ti planên xwe yên danîna keseke li cihê Qedafî jî nebû, vê yekê jî da diyarkirin û bû sedema wê yekê di nava deh salan de aloziya Li Lîbyayê jî qet kêm nebûye û rastiya heyî her çiqasî piştî desthilatdariya Muamer Qezafî ya di 23 Cotmeha 2011an de bi dawî bûbe jî lê heta niha NATO nekariye rewşa li Lîbyayê jî bide çareserkirin ango aramiyeke ku li Lîbyayê jî pêk bîne. Ev yek dide diyarkirin çawa ku welatên rojavayî ku bi serkêşiya NATOyê di Lîbyayê de Têkçûn û têkçûna wan jî êdî ji aliyê qada navnetewî ya cîhanê ve jî tê birêve birin. Welatekî din, welatê cîran ku ev 18 sal in alozî, şer, kuştin û xwîn jê kêm nebûyî, ew jî Iraq e. Di wê demê di sala 2003 de Serokê Amerîkayê George W. Bush bi gotina ku avakirina Iraqeke azad di dilê Rojhilata Navîn de wê bibe vegera Xaleke demokrasî ya di vegera li çerxa nû ya li gerdûnê de bi nav kiribû, ev gotin di mijdara sala 2003 de ji aliyê serokê wê demê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê George W. Bush ve hatibû kirin. Lê niha tişta ku li Iraqê xuya dike welatê hêviyên binketî ye. Ev jî wê yekê dide diyarkirin her çiqasî di sala 2003 de bi hatina hêzên Amerîka ji bo rizgarkirina ji dîktatoriya Saddam Hussein be jî lê bi derbasbûna demê re û bi polîtîkayên şaş yên ku hatin meşandin re êdî aramiya li Iraqê jî bi awayeke binketî ango hêvî û daxwaziya gelê Iraqê ya ji hêzên Dewletên Yekbûyên Amerîka, hêzên NATOyê ku çawa binketiye vê yekê da xuyakirin. Belê ev rewşa li Iraqê bû ji sala 2003 û heta roja îro 18 sal in li Iraqê xwîn. Alozî û şer kêm nebûye û di roja îro de jî heta niha aramiyeke sereke li herêmê pêk nehatiye. Her bi Iraqê jî em dewam bikin ji ber ku di roja îro de ev aloziya heyî rojane bi şereke nû, bi kuştineke nû û bi xwineke nû jî xwe dide der. Li Balyozxaneya Dewletên Yekbûyên Amerîka ya li paytexta Iraq Bexdayê êrişek bi mûşekan pêk hat ku ev êriş bi di demên dawiyê de li dijî hêzên Amerîka yên li herêmê zêde bûye. Li gorî daxuyaniya artêşa Iraqê li dijî Balyozxaneya Amerîka ya li herêma Kesk ya paytexta Iraq Bexdayê êrişeke mûşekan pêk hat. Artêşa Iraqê ragihand ku êriş bi sê mûşekan pêk hatiye. Li gorî agahiyên ku çavkaniyên ewlehiyê ji ajansa Reutersê re ragihandine, balyozxane bi du roketan hatiye armanckirin. Çavkaniyan diyar kirin ku ji roketan yek jê ji aliyê pergala parastina hewayî ve hatiye astengkirin û yek jî li erdeke vala ketiye. Duh careke din li dijî baregeheke leşkerî ya Eyn el Esed a li parêzgeha Enbarê jî bi heft mûşekan êrişek pêk hatibû. Pêncê Tîrmeyê jî baregeha Eyn el Esed bi mûşekan hatibû armanckirin. Her wiha ji ber du rojan di saet di deh û nîvan de jî li dijî balafirgeha navneteweyî ya Hewlêrê ku leşkerên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê lê ne bi balafirên bê mirov êrişek pêk hatibû. Amerîka komên nêzî Îranê jî ji van êrişan tawanbar dike. Belê Haytî ku yek ji welatê herî hejar e ev demeke dirêj e bi xwepêşandan û aloziyên heyre di nava aloziyê de bû. Li ev welatê hejar niha di nava bêdengiyeke zêde de ye. Piştî kuştina Serokkomarê welat Jovenel Moise li welat bêdengiyeke giştî serwer bûye. Polîsên Haytî ragihandin ku çar Leşkerên ku kirêkirî hatine kuştin, du jî hatine girtin, li vî welatê ku di krîzê de ye rewşa awarte jî hate ragihandin. Serokkomal Jovenel Moise doh ji aliyê yekîneyeke komendo ve li mala xwe hatibû kuştin. Serokwezîrê demkî Claude Joseph diyar kiribû ku êrîşkar biyaniyên bi îngilîzî û spanî diaxivîn. Polîsên Hayîtî doh êvarî bi daxuyaniyekê diyar kirin ku wan heman piştî êrîşê dest bi şopandina êrîşkaran kirine û li nêzî Port au Prince dest bi operasyonê kirine. Rêveberê Giştî yê Polîsên Netewî yên Hayîtî Leon Charles daxuyaniyek da televîzyonê û wiha got. Çar leşkerên kirêkirî hatin kuştin, du do jî hatin girtin. Sê polîsên dîl hatin girtin, hatin rizgarkirin. Têkildarî nasnameya êrîşkaran jî sedema êrîşê tu agahî nehate dayîn. Li gorî nûçeyên medyaya xwecihî li ser cenazeya Serokkomar Moîs 12 fîşek hebûn. Boro û odeya wî jî ji hev hatibûn belavkirin. Serokwezîr Claude Joseph li tevahî welat rewşa awarte ragihand. Erka rêveberiyê jî ji bo 15 rojan dirêj kir. Li gorî Sefîrê Bilind ê Amerîkayê li Haîtî Boçît Edmond, êrîşkar leşkerên kirêkirî yên profesyonal bûn ku xwe weke berpirsyarên saziya tekoşîn li dijî narkotî ya Amerîkayê didane naskirin. Serokkomarê Haîtî Moîs yê di nava gel de zêde nedihate hezkirin, bi mirina xwe re paytexta welat Port-an-Prîs di nava bêdengiyê de hişt. Karaz Moîs yê 53 salî sala 2016 weke serokkomar hatibû hilbijartin û heftê Sibata 2017 dest bi wezîfeyê kiribû. Jovenel Moîs roja Duşemê Ariel Henry ku doktor e ji bo serokwezîr wezîfdar kiribû. Serokê hikûmeta beriya niha sê mehan jî nikarî li ser desthilatdariyê bimîne. Haîtî ku welatekî Karabîkê ye li parzemîna Amerîkayê welatê herî xizan e. Li welat demeke dirêj xwepêşandan û çalakiyên li dijî hikûmeta welat dihatin lidarxistin. Belê kuştina Serokkomarê Haîtî Moîse di qada navnetewî de jî rastî bertekên tund hat. Dewletên Yekbûyên Amerîka, Neteweyên Yekbûyî û Yekîtiya Ewropayê bal kişandin li ser metirsiya li welat û banga hişyariyê kirin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden kuştina Moîse weke metirsîdar bi nav kir û şermezar kir. Biden diyar kir ku welatê wî ji her alîkariyê re amade ye. Di daxuyaniya ku ji aliyê Wezareta Karên Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ve hate dayîn de, hate xwestin ku hilbijartinên li Haîtî werin lidarxistin û got, Hilbijartineke adîl wê veguhestina hêzê ji Serokkomarê ku nû hatiye hilbijartin re hêsantir bike. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî bang li Haîtiyan kir ku aram bimînin û ji her cure tundûtûjiyê jî dûr bikevin. Endamên Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî xwestin ku berpirsyarên êrişa hovane zû werin dadgehkirin û hemî alî aramî û rastgiran jî xwe bidomînin. Konsey wê li ser bûyerê bi rewşeke awarte îro bicive. Nûnerê bilind yê polîtîkayên ewlekarî û karên derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell jî bal kişand li ser metirsiya bêîstiqrarî û şideta li welat. Bilê her serokê berê yê Afrîkaya Başûr Jacob Zuma ji ber heqareta li dadgeha herî bilind ya welat piştî cezayê 15 mehan xwe radest kir. Jacob Zuma yê 79 salî şandin navenda çaksaziya Escort ya li bajarê wî Kwaza Natal. Ev yek cara ku serokê berê yê li Afrîkaya Başûr yê piştî Apartheid tê girtin. Karbidestên girtîgehê jî gotin Zuma kete girtîgehê. Balkêş e zindana ku Zuma lê tê ragirtin 200 kîlometre dûrî mezreeke xwe ya 2019 ku ji nû ve sererast kiriye. Zuma dawiya hefteya borî jî gotibû, Di demeke ku vîrûs di asta herî metirsîdar de ye, şandina keseke di temenê min de ji bo girtîgehê bi şandina keseke ku cezayê mirinê ji bo wî hatiye dayîn re heman tişt e. Kurê Serokkomarê berê Edward Zuma diyar kir ku eger bavê wî were girtin dê xwîn bête rijandin û gef xwaribû. Em ê rê nedin vê girtinê. Polîs dê neçar be ku xwînê birêjîne ji ber ku em ê wî bi can li xwe biparêzin. Têkildarî Zuma ji ber di salên 1990 de çek firotin li gelek dadgehan dozê nelirêtî li dijî wê hatine girtin. Li Derya Reş bi zêdebûna aloziya navbera Ukrayna û Rûsyayê re her wiha av germ dibe. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji keştiya xwe ya herî bilez USN Yuma jî ya ku herî bilez ya veguhestinê ye şand Derya Reş. Piştî keştiya Îngilîstanê HMC Defender qeza kir, keştiya welatên endamên NATOyê ji bo tetbîqata baya deryayê ya 2021an ketin rê. Di daxuyaniya ku ji aliyê Fîloya Şeşemîn a Amerîkayê hatiye dayîn, diyar kir ku keştiya veguhestinê bi lez USNS Yuma ber bi Derya Reş ve ket rê. Li gorî daxuyaniya li ser hesabê Twitter ya Fîloya Şeşemîn ve hatiye parvekirin de wiha tê gotin, USN Yuma ji bo hevkariya bi hevalbend û hevkarên me yên NATOyê re diçe bakurê Derya Reş. Tetbîqata baya deryayê ya ku salane pêk tê 28 Hezîranê dest pê kiribû. Tetbîqat wê dehê Tîrmehê bi dawî bibe. Ji bo tetbîqatê ji 24 welatan 32 keştî, 40 balefir û helîkopter û 5000 leşker beşdar bûne. Tetbîqat di warê bejahê, noqêvanî, tevgera deryayê, parastina ezmanî û hêzên taybet di nav de di gelek waran de tê meşandin. Rûsya jî vê yekê bi baldarî dişopîne û weke provokasyonekê jî bi nav dike. Berê hikûmeta Japonya ji ber zêdebûna pêketiyên vîrosa koronayê du hefta mayîn ji bo leystoka olimpiyatê yên li Tokyoyê heta 22 Tebaxê rewşa awarte ragihand. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê Japonya ragihandiye ku li Tokya rewşa awarte heta 22 Tebaxê hatiye ragihandin. Ev jî tê wateya heta beriya destpêkirina olimpiyatê li Tokyoyê bi du hefteyan wê rewşa awarte dirêj bike. Ji destpêka 2020 ve ev cara çaremîn e ku rewşa awarte li Tokyo tê ragihandin. Serokwezîrê Japonya Suga Yoshida beriya biryara rewşa awarte li gel wezîrên tenduristiyê jî civiyabû. Everything comes down to this moment. Allyson Felix now starting to pull away. There she goes! Katie Ledecky smashes her own world record. Nobody doesn't like Simone. This has been her destiny all along. Emmanuel is going to do it! Oh! Caleb Dressel at the wall gets it done! Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya 20 deqe nûçeyên xwe yên cîhanê û dibêjin heta roja şemiyê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.